أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أستعيذ بالله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Elhamdulillah em ê îro pê derza xwe ya deha dewam bikin. Mijara me îro dînê Îslamê de siyaset heye yan nîne? Eleqa dînê Îslamê pê siyasetê heye yan nîne? Û înşallah em ê îro behs bikin hakîmiyet, hukimdar kî ye? Hakîmiyet çima ya Allah e? Ew heq Tek ji bona Allah çêdibe û ne ji bona kesikî dî. Em ê înşallah ser vê nakê behs bikin. Mêzên vêga wextê hûn rabin îro, wextê hûn însana re mesela teblî bikin û wan re biştexin ser Îslamê, însan pey re tên dibêjine wa ya ev tiştê siyasî ne, dînê Îslamê dîn û siyaset pev re çênabin, eleqa we pev re nîne, dîn nexe nava siyasetê de. Wilo tên dibêjine me mesela. Însanê ku rabê tişkê wilo bêje wa, Aslinde gelek ew însan ne te bipirsê eleqa dîn û îslam, eleqa siyaset û dîn pevre heye nîne, gelek ew xwe bipirsê eleqa min pê dînê îslamê çi ye? Çunke eleqa însan kê wilo pê dînê îslamê hîç nîne. Çunke însanek ku bêje ez musliman im rehberê wî, önderê wî peygamberê me Muhammed aleyhîsselatu wesselam e nelo. Wextê peygamberê me aleyhîsselatu wesselam Önder rehberê wî bê, peygamberê wî bê û ew însan bêje ez musliman im, ê heyata peygamberê me nexwe örnek ji bona wî ye. Peygamberê me aleyhîsselatu wesselam piştî Mekke hîcret kir Medîne, wir dewleta Îslamê çêbû. Peygamber aleyhîsselatu wesselam wextê wir bû reîsê wê dewletê karî wilo bêje vêga bû yanî mezinê wê dewletê, ê peygamberê me aleyhîsselatu wesselam negota ê vêga temam eleqa dîn pê vê dewletê nîne, Em ê dîn xine nava camiyê, em ê tek mêj kin û rojiya xwe bigire û bes. Wala dînê xwe ji bona xwe bike, yek mecbûr dîn ji bona xwe bike. Yani tişkî wilo, peygamber tişkî wilo got haşa ve kella. Û got ez ê vêga pê serê xwe, ez ê gora serê xwe û fikrê xwe yan ez ê va însanan re ştexlim, em ê wilo qanûna derxin. Tişkî wilo peygamberê me aleyhissalatu vesselam got, heta heddê peygamber tişkî wilo heye wilo bêje. Heddê ne kesik ye wilo bêje. Çima gelek însan pê şerîata Rebbê me, pê Quranê hukum bike. Peygamberê me wilo kir. Ê vêga tu rabê bêje siyaset dînê me de nîne, ê dîn û îslam û siyaset eleqa û pev re nîne, ê nexwe peygamberê me xeta kir haşa we kella. Ê temam peygamber, ê çi bû Ebû Bekir, Ömer, Osman, Elî, ê hemû xelîfe bûn. Dewleta we, heta ya dewleta Omer zehf mezin bû. Heta Şamê heta Kurdistanê diçû. Ömer wir çi kîjan qanûn wir hukum dikirdin? Pê kîjan qanûna wir hukum dikir? Ê pê qanûnê Quranê, pê qanûnê Allah. Ê însan îro rabê bêje alaqa siyaset pê dîn nîne, tişkî wilo nexne nava hev de, ew zeman çûye, ê alaqa wî însanî pê dînê Îslamê aslinde nîne. Mêzin dînê me ê Îslamê dînkî wilo ye, însan pey Allah yanî dînê me dibêje me çilo însan bikeve tuwaletê pê kîjan ningî. Dînê me dibêje me Em çilo avê vexwin, pê sê qurta pê destê rastê. Neno. Dînê me dibêje me çilo însan tîcaretê bike. Dînê me tê dibêje me çilo em deyn bikin. Dînê me tê dibêje çilo mîras bikin. Dînê me tê dibêje çilo însanê mirî defn bikin. Dînê me tê hemû tiştê heyata me de behs dike, ema tiştê siyasetê behs nake. Yaw tişkî wilo heye. Yani Tişkî wila ye, hem siyaset yanî dewlet ke yek yönetmiş bike, yanî hukum ê goyê dewlet de hebin, yanî zaten muhim ew e. Ê ew dewlet pê qanûnê zulum, ê qanûnê tağûta, ê ê ne pê Quranê bin, ê dinyaya wê zulum ê. Çilo karê cihê muhîm yanî tam wir gele qanûnê Xwedê hebin. Ha wir tişt qanûnê Xwedê dûr bê zaten wir pera xerabî dest pê dike. Gelek tam wir qanûnê Xwedê werne hukm kirtin lakîn însan îro tên bêjne me eleqa dînê îslamê pê siyasetê nîne. Eleqa dînê me pê siyaset nîne ber dîn ji bona xwe bike ji bona qelbê xwe pê qelbê xwe ê temîz bike here mêja xwe rojiya xwe tiştê dî berde. Tişkî wilo asla asla dînê me de nîne. Dînê me îslam teslîm e. Tu xwe teslîmî dînê îslamê Allah dikê. Însan xwe tê teslîmî Allah bê gelek kîjan heyata wî de parçe heyata wî de bê. Ji mêjê heta ehlaq, ehlaq heta rûniştinê heta dewletê gelek xwe teslîmî Allah bikê û wir qanûnê Xwedê geçellîne. Tişkî dî wir nayê qebûlkirtin. Mêzin ev mesela hukum, hakimiyetê tişkî wilqasî vekirtiye Allah xistiye fitrata însan. Ne hewceyê peygamberik werê, ne hewceyê kitabik nazîl bê ji bona me, ev tişt Allah xistiye fitrata însan. Yanî însanik îro newê vir. Îro peygamber nehatiye. Quran jî nehatiye, însan dîsa mecbûr zanibê hukum tek heqê Allah e. Hakimiyet Tek heqê heqê Allah e. Kes vê nake heq nake rabê û bêje ez ê qanûnê xwe vir çêkim û ê Allah zêdê me alî kî tişkê wilo nîne. Mêzin Allah sûre Rûm Quranê de ser fitratê vê nake behs dike. Allah dibêje Fitratallahi letî feteren nase aleyha. Allah hemû însana ser fitratkê çêkirtiye. Tamam. Ser fitratkê çêkirtiye. La tebdîle min xelqillah. Û nava wê çêkirtina wa însana de xuliqandina wa hîç Allah değişik nexse nava wa de. Zalike dînul qayyîmu welakin ekseren nasi la ya'lemun. Ha ev dînê rast ev e. Ev dînê rast e ama ekserê însana venakê nizanin. Allah vir çi dibêje? Dibêje işte Allah hemû însanê ku çêkirtiye. Kî bêxem nake ser fitratkê çêkirtiye. Tamam. Kîjan însan bê wir değişik Allah hiç nekirtiye. Hemû însan wek hev çêkirtiye. Reş bê, spî bê, ereb bê, tirk bê, kurd bê, yaban bê, alman bê, kî bê hemû însan ser fitratkê tenê ne. Ê vêga em ra bêje ew fitrat çi ye? Allah di ayet berî vê nake Ha vê nake behs kir bêje, Darebe lekum meselen min enfusikum hel lekum mimma meleket eymanukum Dewam Allah dibêje Min şurakai fîma razaqnakum fe entum fîhî sewaun texafunehum kexifetikum enfusekum kezalike nufassilul ayati liqewmin yaqilun Win Allah dibêje Allah riziq daye we. Pêşî Allah dibêje ez vir mîsalkê didime we. Ez ez ji heyata we mîsalkê didime we. Ne hewce hûn vêga dûr bigerînin vê nakê fehm bikin. Allah dibêje ez vir mîsalkê ji heyata we didime we. Win rizqê ku Allah daye we, ê ku malê we ye. Win dibêjine belkî koleyê ber destê we. Ew jî bibine ortaqê malê we, yan çilo hûn ji hev ditirsin, hûn koleyê xwe ê ber destê xwe hûn ditirsin, heqê wa jî bikeve malê we de. Em va ayeta ji bona însanê difikirin, em va nake açix me nazîl kirtiye. Vir Allah çi dibêje? Allah vê nake dibêje, dibêje însanek însanek vêga were. Tamam. Malê te heye, tişkî te heye. Tamam, mal be, rizq be, Allah tiştik daye te, xanî be, hûn ditirsin, çilo hûn jev ditirsin. Koleyê te rokê rabe bêje, ev xanî heqê min e jî, ev perê te heqê min e jî. Allah dibêje tişkî wilo heye. Tişkî wilo nîne Allah dibêje. Em va ayete nazî dikin ji bona însanê ku aqlê xwe dişixulên, ê ku difikirin. Yanî Allah dibêje wextê tu sahîbê mulk bê, wextê tu sahîbê vê malî bê, Kes heqê wî ne ser wê nake biştexilê û ne hewce tu bitirsî hinek werê bibê ortaqê te çunke ew ê te ya. Allah vê nake dibêje. Yanî koleyê ber destê we belkî hûn dewin çêtir fehm bikin. Mesela vêga tu patronê şirketê. Tu patronê şirketê vêga rokê hişçiyê te hebin tu tirsê hişçiyê te rabê sibe bêje ev şirketa te nîvî ber heqê min jî bê ez jî wê dixwazim. Tişkî wilo heye Allah dibêje. Tişkî wilo nîne asla nîne. Çilo wê îşçî rabê bêje patron heqê vê şirkete da ya min e jî vêga. Yani însan tişkî wilo heye Allah dibêje tişkî wilo hûn çilo jev tirsin wilo tiştê wilo tirsin. Na hiç hûn natirsin elo. Bewlo Allah peyre dê û wa ayeta nazî dike dibêje feqîm wecheke li dînê henîfe rûyê xwe bide dînê henîf ê rast fitratallahi letî feteren nas aleyha. Allah hemû însana ser vê fitratê çêkirtiye. Meyzinin. Îro xanî we hene lo. Hûn derketin û çûne îş. Vêga çûne îş, hûn êvarî hatine malê, we meyzand mala we firaxê we nema eynî cihin. Firaxê we hinek çûne wir, hinek wilo danîne, dolaba we wilo danîne, taxê we wilo danîne, birdine odeke dî, firaxne we avêtine. Hûn jî hatine gotine pîreka xwe, ey pîreka min, ev vêga çi bû vî halê xanî me? Pîrek jî bêje, îşte cîranê we hatiye. Cîranê me Elî hatiye, hemû firaxê me degîş girtiye, hinek firaxê me avête çopê jî hat yanî kêfa wî nehatiye. Tişkî wilo hûn ê qebûl kin? Yanî tişkî wilo heye? Hîn însankî xerîb bikevên wî mala te, wa firaxê te çunkî hesabê wî nehat gora serê xwe wa tiştê te degîş bike, wa çika bavêje mala te de. Tişkî wilo însan ew ê qebûl ke? Asla qebûl nake. Ê dê bavê me me çi tewr elimandine, dê bavê me gotine me, ey kurê me mêzin e, sibe sibe xwe tê xaniyê te hebe, nehêle cîran were mala te û wa firaxê te degiş bike, wa were mala te û mala te gora serê xwe çîk bike. Tişkî wilo dê bavê me me elimandin, na, çima? Fitrat. Ha ev îşte fitrat e. Allah xistiye fitrat e. Wextê tiştik ya te bê, malê te bê, sahibê Tu sahibê wê çikî bê, heqê keskî nîne werê bikevê nav de û tişta degîş bikê yên ser wanakî biştexilê yên bêje ew jî ê min e. Tişkî wilo nîne. Ê nexwe ey însan wextê tu deh metrekar belkî 40 sed metrekar tu qebûl nekê însankî xerîb werê mala te û wê mala te yanî hemû quralê te xera bikê û bêje ez ê gora serê xwe vêga çikî kim ê tu vê nakê qebûl bikê Ê çila wê Rebbê Alemîn ew vê nakê qebûl kê hem dinya wî de ard û ezman ya wî ye, însan têne vê dinyayê qanûnê wî qebûl nakin, qanûnê xwe dikin û qanûnê Allah tavêjine deverkê. Tişkî wilo tê qebûlkirtin? Asla nayê qebûlkirtin. Mêzinin wextê vêga dewletik hebê hudûdê wê hene û sinirê wê dewletê hene. Dewlet kedî vêga werê pê teyara xwe bikeve nava wê hudûda wê dewletê de Ew dewlet ew ê rabe ev sebeba herbê ye. Ew dewlet ew ê rabe ew ê bêje em ê herb kin. Çimkî tu ketiye topraqa min, tu ketiye axa min, tu ketiye vatanê min, tu ketiye işte dewleta min de. Çima? Çimkî hudûda wî kete hudûda wî de. Sinira ketiye sinira wî de. Dewlet tê herb qarşî dewleta dî dike. Çimkî ew ketiye de. Ê nexwe eva taxûta mêzin îro. Ev taxûtê yanî tên îro qanûna çêdikin, qanûnê xwedî tavêjine deverkê qebûl nakin, tavêjine deverkê û dibêjine qanûnê xwedê îro çê na em xem nake, em ê qanûnê xwe çêkin. Ê însan piştî dewleta xwe de qebûl neke, piştî axa xwe de qebûl neke. Araseke we hebe, Hûn qebûl nekin yekî xerîb were nava wê arasa we tişkî dî biçêne, hûn qebûl nekin hinek bikeve mala wan. Însanek mala we yên ya we ya tiştê nû bixê wir de yên tişta de gişkê bavêjê ê çilo vê nakê qebûl nekin ê Rebbê Alemîn çilo qebûl bike. Çima însan qebûl nake? Çimkî fitrata însan de ev heye. Tamam. Fitrata însan de tişkî wilo hebê fitrata wî de hebê ne hewce peygamberek ne hewce kitabek bewlo însan zanê aslında hakimiyet tek ya Rebbê Alemîn ya Allah e. Mezinin Şeytan wextê tê însana dixapêne hedîsek heye peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem ev Muslim de tê gotin peygamberê me dibêje ev hedîse qudsî ye. Dibêje innî xelaqtu îbadî hunefaa kulluhum. Mi hemû însan hemû însana mi ser dînê henîf mi çêkirtiye. Tamam. Hemû wek hev çêkirtiye. Yanî min însankî çênekirtiye yek cahîl hiştiye, yek tişta nizanê, ew nizanê şirk çi ye. Allah dibêje na em adîl in. Me hemû însana ser dînê henîf çêkirtiye. Hemû însan zanin çi rast e, çi çep e, çi tewhîd e, çi şirk e. Qelbê hemû însana de ev nake heye. Tamam. Dewam Allah çi dibêje? Ve innehum etethumu şeyatînu fectelethum an dînihim. Peyre şeytan tê û însana ji wê rê dixapêne. Ê ew şeytan çi dike? Çi li wan însana dixapêne? Dewam tê Allah dibêje ve harramtu aleyhim ma ahlaltu lehum. Tiştê ku helal, tiştê ku Allah ware helal kirtiye ew tên heram dikin. Allah dewam çi dibêje? Payre çi emir diwa ve emerethum en yuşriku bi ma lem unezil bihi sultan. Û payre emir didiwa şirk bikin Halbuki Allah hiç delîl neşiyande ware şirk dikin. Vir Allah dibêje aslında însan çilo dikeve şirkê de? Însan dikeve şirkê, dikeve vê şirkê de çunkî însan qanûnê Xwedê davêjne alîkî û qanûnê xwe çêdikin. Şeytan çilo însana dixapêne? Tiştê ku helal heram dike. Yanî tiştê ku yesaq, tiştê yesaq dibêje û karine bikin û tiştê ê ku helal in heram dike, yesaq dike. Û pey re emir dide wa şîrk bikin. Mêzinin berwilo dewletik, însan kî be heta nera qanûnê Xwedê ranekin şirk wir nîna. Eslê hemû şirkê tê en son çunkî însan qanûnê Xwedê wir rakirtina. Wextê deveri qanûnê Xwedê hebin, şerîata Rebbê me wir hebê, wir şirk kêm heye, nîne, hîç nîne. Ema wextê deverkê qanûnê Xwedê hatine rakirtin, ewê şirk jî ê wir. Bewilo mêzin çaxê ûn jina qisasa nû heye nelo. Wir Allah behs kê ser şirk, çilo şirk dest pê kir di vê dinyayê. İşte însanê salih hebûn çûn resîmê wa çêkirdin, fotoğrafê wa çêkirdin, pey re heykelê wa çêkirdin, gotin wextê em va heykela meyzinin, çunku însanê salih bûn, de Allah were bîra me. Ê pey re ew însan mirin zarokê wa hatin, ew jî mirin zarokê wa hatin, pey re nizanîbûn ew heykel çima hatine çêkirdin û ew qebir, pey re gotine işte em wilo difikirin ê însanê berî me wa re îbadet kirdin. Bewla me em jî wa heykela re îbadet kirin. Meyzin Allah wir çi dibêje? Allah ayetê nazil kir dibêje, Kâne nâsu ummeten wâhideten Însan hemû ummetke tenê bûn. Îbn Abbas tê dibêje pişt Hezretî Adem heta Nuh 10 esir însan ser dînê tewhîdê bûn. Tamam. Şirk nebû. Şirk hiç nebû. Ê pera ew însan şirk kirdin. Ê Allah çi kir pera? Allah dewam bêje. Febe'ase Allahu nebiyyîne mubeşşirîne ve munzirîne Allah pişt re peygamber û nebî şiyande wa re. Çima de bakne wa dîse dînê heq tewhîdê û wa rêya çepê dûr bikin. Rêya xerabiyê dûr bikin dîse. Dewam Allah çi dibêje? Ve enzele me'ahumul kitabe bil heqqi liyehkume beynen nasi fîme ixtelefu fîh. Û pişt re me kitabka heq me nazîl kirtiye de ew peygamber ew însan pê wê kitaba heq Ku dê îxtilaf bikin wene hukum kirdin. Allah ve dibêje yanî çima ser hukum behs dike piştî însan ketine şirkê çunkî wir dest pê kir. Şirk wir dest pê kir çunkî însan qanûnê Xwedê radikin. Wextê însan qanûnê Xwedê nema geçerlî bê qanûnê Xwedê qanûnê însan e werine holê pey re şirk dest pê kir û Allah dibêje me peygamber şandiye Di emrê bil me'rûf û nehy anil munker bike. Peyre me kitabka heq şandiye çima hûn kî dê hûn ku dê îxtilaf bikin hukmê Allah tek wir geçerlî bin. Meyzinin bewilo em bêjina heta qewmik qanûnê Xwedê kitaba Xwedê ra nekirtibe şirk nayê wir. Kengî kitaba Xwedê rakird, kengî qanûnê Xwedê rakird, kengî şerîata Rabbê me rakirtin hewir ew ê şirk jî ê. Şirk pere wê ê wir jî. Meyzinin Vêga mesela yek va tişta zanibê em vêga bijin ev fitreta însan de hebû. Ê mesela ku vêga ev fitreta însan de hebê tişkî wilo. Ev tê çi maniye? Mesela însan mesûl mesûl e ser tiştna. Ferz hene ser însankî. Tişt hene însan wa nakê nizanê mecbûr kitab were û peygamber were. Tişt hene ama fitreta însan de heye. Peygamber were jî newê jî kitab were newê jî Ew însan ew ê Allah roja qiyametê va nakê wî pirsê. Mesela tewhîd. Tewhîd şirk mesela. Hîç peygamber newê, kitab jî newê însan xwedê şirk bike xwedê wî nake efet miş nake. Xwedê wî efû nake. Tamam. Mezelin insanik Vê mesela hakimiyetê de rabê hakimiyetê bide nedê Allah bide hineka dî ew însan dikevê şirkê. Ha zanê ha nizanê Allah wî afetmiş nake. Çima? Çünkü ew Allah xistiye fitrata însan. Wextê Allah çikê xistiye fitrata însan de weke vê hakimiyetê Xwedê wî xetayê bike Xwedê wî afetmiş nake. Xwedê wî afû nake. Meyzinin Peygamberê me aleyhissalatu vesselam hûn jî vê ayetê çend cara xwendiye Sûre Tewbe ayeta 31 de nazîl kiriye dibêje Ettexezu ehbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah. Hristiyan tamam Yahudi hatine papazê xwe rahibê xwe xistine Xwedayê xwe xistine Rabbê xwe. Wel Mesîh ibn Meryem û Îsa kurê Meryem jî xistine Rabbê xwe xistine Xwedayê xwe. Tamam. Allah vê nake wilo behs ke. Dewam Allah çi dibêje? Wema umiru illa liyabudu ilahen wahid. Me emir daye we hûn tek Rabbê tek ê heq hûn wî re îbadetê bikin. Allah vê nake bêje tamam. Dewam Allah dibêje La ilahe illa hu subhanahu amma yuşrikun. Allah pê ve ilah nîne, Xweda nîne. Tamam. Însan vêga wextê vê nake hes kirin çaxê peygamberê me aleyhi salatu weselam Adî ibn Hatem tê cem peygamberê me. Dibêje ya Resulallah ev ayet tamam me vêga xwend. Yani vir tê gotin me rahibê xwe papazê xwe me xisne xwedayê xwe me xisne Rabbê xwe. Me tişkî wilo hîç nekirtiye nê. Me tişkî wilo asla nekirtiye. Me negotiye mesela rahibê xwe hûn xwedayê me ne hûn Rabbê me ne. Bere peygamber dibêje ey Adî ibn Hatem ew rahibê we papazê we tiştê ku Allah heram kirtibû helal nedikirtin? Ê digote belê. Ê tiştê ku Allah helal kirtibû wa jî heram nedikirtin? Adî digote belê. Ê digote hûn jî pey wa de nediçûn? Digote belê. Ê gote ha ev nake îşte şîrk e. Ha wa va nake xiste Rabbê xwe. Hûn va nake xiste Rabbê xwe. Mêze ummeta Hristiyan e belkî çend milyon însan Allah wa nake efû nake dibêje ew însan bûne kafir. Çima bûne kafir? Çunkî Allah vê xiste fitreta însan de. Hîç peygamber jî nehatibû wî çaxî, ema dîsa Allah dibêje ew însan ne musliman bû kafir bûn. Çima? Çunkî hakîmiyet hukmê Allah rakirtin û dane însankî. Ew însan pere gotiye çi rast e, çi bikin, çi çep e, çi rast e. Vê nake gotiye û qanûnê Xwedê danîne alîkê. Bewlo Allah dibêje ew însan ketine şirkê. Meyzin wextê însanek vêga rabe û vê mesela hakimiyetê nizanibe Xwedê wî nake efû nake. Çunkî her însan zanê vê dinyaya Rebbê wî de çilo însan zanê ne hewcek bêjê ne hewce dê bavê me bêjine me kes nikarî werê mala te mala te de giş bike însan zanê dinya ya Allah e qanûnê Allah vê dinyayê tek heq e û geçerli ye. Mezelin çilo Allah Ser hukma xwe hakimiyeta xwe behs ke, ser çilo va dinya û ezmana çêkirtiye behs ke û çilo vê dinyayê û ezmana însana çêkirtiye eynî wilo vê ayete de ser hukma xwe behs ke. İnşallah ez ê vê ayetê xwînim. Mezin Allah ayetna ayeta Kur'an da vê nake behs kir bêje İnne rabbekumullahu lezî xalaqas semawati vel ardi fi sitteti eyyam. Allah ew Rabbê we ew e ê ku dinya û ezmana şeş roja de çêkirtiye. Hinek hene ku vê nake qebûl nekin. Her kes vê nake qebûl kin. Nelo hemû vê nake wê qebûl kin. Dibêje kê vê nake qebûl kin. Thumma stava alel arş. Piştre Allah erşa xwe îstiva kirtiye. Ê hûn bêjin hemû kat sebebê nake jî qebûl kin. Ê dewam Allah çi dibêje? Yughşil leyla nehara yetlubu hafîfe. Em şev têne ser rojê weke cilikê em tavîne ser rojê wextê şev tê ro diçê û hemû reş dibe. Û em vê nake pêş pêş ji pişt hev em wilo dikin. Hemû vê nake wê qebûl kin. Wê qebûl kin nelo. Tamam. Devam Allah çi dibêje? Ve şemse vel qemere ven nucume musaxxeratin bi emrê. Heyv, tavik û stêrik hemû bin emra Rabbê me de ne. Hemû bin wî emra Rabbê te de ne. Allah vê nake dibêje. Devam Allah çi dibêje? Ela lehul xelq vel emr tebarakallahu rabbul alemin. Dîqat bikin. Meyzenin Allaha ê ku çêdike ê xaliq Allaha û ê ku emir dide ê ku qanûna dide Allaha. Ew Allah çiqasî ma yüce ye. E ha ha nexwe. Allah va nakê bêje bêje hûn va hemû ka qebûl dikin çilo va hemû ka qebûl dikin. Allah dinya û ezman çêkirtiye stêrik bin emrê wî de ne tavik û şev û ro bin emra wî de ne. Allah el Xaliq e, Xaliqê va hemûka ye û emir, ê ku qanûna bide ew e. Allah va her du ayeta têne cem hev. Yanî kîjan însan bê, ateîst bê, kîjan însan bê, dinyayê de nava ormanê de bê ew însan zanê çilo ev duxtê tavikê bînê hineka ji vê nakê mestir va nakê çêkirtiye. Çilo vê nakê zanê, zanê aslinde Emir tek ya Allah e, qanûn ê ku bidê hakim, hukum ê ku bidê tek heqê Rabbê me ya Allah e. Meyzinin wextê Firavun diçe cem Musa cem Firavun, Firavun bijî wî qewmê xwe, hûn jî zan ene rabbukumul a'la. Wir wextê Firavun vê nake bijî ez Rabbê we ê herî mezin im. Firewn nabêje aslinde ez xalîqî we me, min we çêkirtiye, min dinya û ezmana çêkirtiye. Tiştî wilo nabêje. Çunke hemû însan ew jî zanê, ew jî însan, ew jî însan e ji dêkê çêbûye ne lo. Wir çi tê manî wextê dibêje ene rabbukumul a'la, ez Rabbê we ê herî mezin im. Ev her du sifatê Xwedê, xalîq û ê ku qanûna bide. Firewn kîjanê dibêje? Dibêje ew ê qanûna ez didim. Yanî dibêje qanûnê min geçerlî ne. Yanî ez çi bêjim rast e, ew nake rast. Ez çi bêjim çep e, ew nake çep e. Ez çi bêjim xeber, ştixalêkek ser ya min nîne. Firan wilo digot. Firan wilo digot ez Rebbê we ê mezin im. Ê pere Mûsa çi cemê û Îbrahîm jî wextê çem Taxût, Nemrûd vê nake dibêjin. Her du vê nake dibêjin wextê ew Taxût bêjine ê Rebbê we kî ye? Rebbê we kî ye? Peygamberê me Îbrahîm û Mûsa eynî cewabê her du didin dibêjine Rabbukum Rabbê me ellezî xelaqenî fehuwe yehdîn ew Rabbê me ê ku me çêkirdiye me xuliqandiye û ê Go hîdayet daye me. Ev her du ev çima ev her du sifata yanî behs dikin piştî Firavun û Nemrûd bêjine Rebbê we kî ye ey Îbrahîm ey Mûsa. Ew Rebbê we kî ye? Bêjine îşte ê go me çêkirtiye û ê go me hîdayet kirtiye. Tamam ê go me çêkirtiye tamam xalîq. Eme çima ê go me hîdayet daye? Ê go me hîdayet daye ê go qanûna daxistiye nazil kirtiye û em pey wî qanûnê wî de ne. Havê nake behs dike. Mêzênin. Însanek rabe vêga bêje tek hukmdar Allah e. Hakimiyet tek ya Rabbê me ya Allah e. Însan rabe wilo bêje ev nake îbadet e. Însan rabe vê nake bêje îbadet e. Însan rabe bêje hakimiyet ne ya Allah e. Hukum em yeke dî qebûl kin. Yên em pê emel pê destê xwe yanî alî tiştine dî bikin. Ev nake şirk e. Mêzin wextê Yusuf aleyhîsselam dikeve hepsê de wir hevalê û dostê wî ê hepsê hene. Ew hevalê wî wî dipirsin xewna dibînin û pere têne cem Yusuf dipirsin ser wa xewna xwe. Û Yusuf jî vê cewabê didê. Dibêje, Ya sahibey sicnê e erbabun muteferriqûne xeyrun emillahul wahidul qehhar? Ey hevalê min dostê min ê hepsê de. Ma zehf Xweda çêtir in, baş in yan Xwedakî tek ê El-Qehhar baş e? Vir yanî Yusuf dibêje yanî vêga û zehf Xweda çêtir in yan Xwedakî tenê ê ku ez bakime cem Xwedakî tenê ez we dibakime vî Xwedayê tek ma ne çêtir e ji bo nawa. Aslan îro kane wilo jî bêjin ey însan ma 500 însanê ku parlamento dirûnin kûjan bê em nake kîjan parlamento bê çêtir in yan Allah ê tek ê heq çêtir e. Kîjan ji wa çêtir e? Yusuf ê nake dibêje. Dewam Yusuf çi dibêje? Yanî çima îbadeta wextê bêje hakimiyet ya Allah. Yusuf dewam dibêje. Ma ta'budûne min dûnihi illa esma'en semmeytumûha entum ve âbâukum ma enzelallahu biha min sultan. Ha ew tişt ê ku hûn wan re îbadetê dikin, tişt in. Ev tiştê ku wan re îbadetê dikin, tiştê ku nav, ev navê ku hûn wan re îbadetê dikin kî bê xem nake çi bê? Bavê we û we nav dane we hûn wan re îbadetê dikin. Halbuki delîl hîç nîne. Allah delîl nazil nekirtiye. Hûn nizan yanî hûn çima wilo dikin, hûn ji ku wilo dikin, bi kîjan fikrî, kî gotiye we hîç delîla we nîne aslında. Hûn wan re îbadetê dikin. Dewam Allah çi dibêje? Înil hukmu illa lillah, Emir, hakimiyet, bê şert tek ê Allah e. Înil hukmu illa lillah, Emera ella ta'budu illa iyyah, Me emir daye we, me we re ferz kirtiye hûn tek wî Rebbê heq, wî Rebbê tenê re îbadetê bikin. Zalike dînul qeyyimu welakin ekseren nas la ya'lemun. Ha ev dînê rast e, lakîn ekserê însana va nake nizanin. Vir Yusuf dibêje yanî hukumdarê hemû war îbadetê nekin. Înil hukmu illa lillah. Ev tiştê ku war îbadet dikin pey wa de diçin. Navê wa dixine demokrasî, navê wa dixine parlamento, navê wa dixine komûnîzm, navê wa dixine sosyal, navê wa hezar tişt in. Xem nake navê wa dixine dîktator, navê wa xem nake ê îro ev in. Berê vêga navne dî hebûn. Navna dixine wa û pere pey wa de diçin, wa taqîb dikin, wa îtaat dikin, îbadeta wa dikin, hîzmeta wa dikin. Halbuki Allah dibêje Înil hukmu illa lillah. Hukum, hakimiyet tek heqê Allah e. Hûn çi dikin wir? Allah emir daye hûn tek wî re îbadetê bikin. Ev dînê rast e lakin ekserê însana nizane. Allah vir wextê dibêje ekserê însana va nakê nizane nayê vê maniyê. Yanî Allah xistiye qelbê însana de ama ekserê însana îşte va nakê nizane. Tişkî wilo nîne. Tişkî wilo nîne. Rebbê me Allah wextê dibêje ekserê însan nizanê çunkî ev hemû însanê ê derve, hemû însanê derve ê muşrik pişta xwe din dînê Allah. Pişta xwe didine dînê Allah. Wilo nakin. Wextê hûn behs dikin nakenin ser dînê Rebbê me. Wextê hûn ser ve nakin behs dikin dikenin henekê xwe we dikin. Wextê hûn çin çavê xwe wilo dikin heva hat hat dîsa wilo kemê zehva kuro ev e dîsa. Nabêjin hûn xaricî ne ev fikrê hûn dibêjin berê vêga zemanê wilo wilo gotine. Henekê xwe we nakin. Wilo dikin. Be wilo Allah he poxtê mesela hukum tê hakimiyet tê dibêje ekse ekserê însana va nakê nizanê. Welakin eksere nas la ya'lemun. Çima ekserê însana va nakê nizanê? Xweşiya wan e. Însan va nakê naxwazin qebûl bikin. Însan va meseleyê hukumê halbuki fitret e ama însan naxwaze qebûl bike. Çima naxwaze qebûl bike? Çima na? Pişta xwe dide dînê Allah. Naxwaze. Dînê dîn tavê ji wir. Dibêje xem nake ez ê çima wî hespê xwe wa çêlekê xwe ez ê mêzinim. Ew arasê me ez ê çima wî arasê xwe mêzin. Ê însan ê ka rokê rûne bifikre. Ê sibe disbe dê tu jî mirê. Ê piştî tu defin bikê, pere xoca tê ber qebra te hûn dixwînin hemû. Pere hûn tên Yasîna vedikin hûn dixwînin hûn hemû. Ê pere Allah tê bîra we. Ê pere zeman çû. Zeman çû pere. Çaxê we çû. Ey însan ê rokê rûna. Ey însan rokê bifikre ya. Însan em tên em bêjina ayet em tek Quranê dixwînin. Em ne fikrê xwe dibêjin. Em çiqasî dîqet bikin em hedîs bêjin em Quranê bêjin ne xema însan e. Em tên dibêjin alim wilo dibêjin ehl sune wilo dibêje zilam tê radibê dikarê bêje me îro zilam tê pêşa me dibêje yaw siyaset û dîn nexe weke hev. Yaw tişkî wilo heye ya. Tişkî wilo yanî subhana wextê însan Allah însankî kor bike îşte wilo ye. Însan nema tişkî dibîne. Çima Allah dixwaze wî însan bixe agirê cehenemê de. Çunke ew însan wî agirê cehenemê heq dike. Însan ki qasî kibirlî. Allah dibêje ya eyyuhel ya eyyuhel însan ma xerreke bi rabbikel kerîm. Ey însan Çi ye? Ev çi bû te wilo tu pê carekê wilo kîbirlî bû wilo bêvlaz te serê te wilo rabû qarşî Rebbê te. Yanî tu kî yî? Tu kî yî? Tu tu piçik goşt î. Wextê tu zarok î hinek pey te bikin vê mirê. Tu heftîk xwe neçe bêhn te dikevê. Tu kî yî? Tu kî yî? Tu tê tu qanûna çêdikê. Qanûnê Xwedê tavîj dibêje ev çaxê qanûnê Xwedê em nikarin Quran bişkin. Tu kî yî? Ey însan were îşê xwe ya. Siba dê tu jî kevê binê wê erdê. Peyra tek tu û Allah werin. Tu û Allah hûn ê tenê wir bin. Peyra Allah wextê dostê te bê elhamdulillah. Wextê Allah wê rojê ne dostê te bê eûzûbillah. Mêzin vêga ez dixwazim me bêjim çima hukum hakimiyetê Allah e. Vêga me son kane werin em kane vêga bêjin pêşî vêga me got nelo mêzê Allah xise fitreta însan de mesela hakimiyet hukum xise fitreta însan. Hîç nehewce behs bikin, em zan dinya Allah, hakimiyeta Allah geçerli ye. Me gote şirk dest pê dike wextê ev hukum, hakimiyet ji dewletê herê, însan rabin bi qanûnê Xwedê rakin û bidine însankî, parlamentokê, mezinê eşîretê, kî bê xem nake bidine însankî şêx, alim peyre şirk tê. Tamam. Vêce me gote ez ê vê jî bêjim însan Mazereta wî hîç nîne. Uzur, ma behana wî hîç nîne. Roja qiyamet here cem Allah bêje ez va nakê nizanibûm mazeret hîç Allah qebûl nake. Cem Allah ew mazereta ku hûn tênin qebûl nake. Çunkî Allah wî bêje min xiste fitreta we de. Hem vêga kîtab heye Quran heye hem me însanê musluman şiyane were were teblîd kirdin we dîsa hisnet kirdin. Allah vê nake qebûl nake. Vêca çima Allah Çima Allah heq dike qanûna çêke? Meyzin ez ê ayetna vêga were xwînim. Allah Quran de dibêje ve ma ixteleftum fîhî min şeyin fe hukmuhu ilallah. Wextê hûn çi xem nake kîjan meselê de bê, hûn kîjan îşî de bin, çi de bê, wextê hûn bikevine îxtilafê de, wextê hûn bikevine nava problem kê, pev biçin, tiştek bikevine qeba we de, fe hukmuhu ilallah. Her ne cem Allah, hukum ya Allah e. Qanûnê Allah mêzin û gora wilo hukum bidin. Çima em naçe cem mehkemeyê va taxût e? Çima em naçe cem mezinê re eşîretê xwe? Çima em neçe cem bavê xwe yên şêxê xwe yên xocayê xwe? Çima em diçin cem kitaba Allah? Çima? Allah vê cewabê dide. Allah dibêje, Zalikumullahu Rabbi aleyhi tewekkeltu ve ileyhi unîb. Çunkî ew Allah ew Rabbê min e. Yanî çima em diçin cem Allah xwedî derd ke me çêbê, problem ke me çêbê, îxtilaf ke me çêbê? Çunkî ew Allah Rabbê me ye, Rabbê min e. Dewam ez wî nakê ê wê dibim. Dewam ez rûyê xwe didime wî, ez rûyê xwe berê xwe didime wî. Ha ev e. Çunkî ew Rabbê min e, ez wî nakê ê wê dibim. Tiştik nabe, çunkî ew rast e. Ew hîla nake, ew zulm nake. Tamam ev e. Dewam Allah çi dibêje? Fitrat Fatir semawati vel ard. Ewa êgo ard û ezmana çêkirtiye. Çima yenê hakimiyetê Allah tamam. Me vêga gota çünkü ew Rabbê me ye em wî nakê ê wê dibin û em berê xwe didinê de. Yani wextê derdkî me çêbê wextê em. Tişkî me çêbû wextê em dikevine zemankî zor de wextê em însankî biêşê, dê bavê me biêşin, zarokê me biêşin, em kesî me nebê, em çi dikin? Em berê xwe dine Allah. Nelo. Dewam. Ewa ê ku ard û azmana çêkirtiye. Allah dewam bêje. Ceale lekum min enfusikum ezwacan ve minel en'ami ezwacan. Me ji we însana nêr û mê me çêkirtiye, me xuliqand. Me ji heywana jî nêr û mê me çêkirtine. Tamam. Dewam. Çima înê hakimiyetê Allah? Însana çêkirtiye. Pîrek û zilam çêkirtine, ji heywan nêr û mê çêkirtine. Tamam. Dewam Allah çi dibêje? Leyse kemîthlîhî şey'un. Ne tiştek weke wî ye. Ne tiştek bikeve wî aqlê we de hûn bibînin weke wî Allah e. Ne tiştek weke Allah e. Leyse kemîthlîhî şey'un. Ve huve semî'ul basîr. Û ew nake hemû tiştî his dike û hemû tiştî dibîne. Amazing. Vêga însanek were ev sifat pê re hebe ber ew jî were hukum bide. Em ê qebûl kin. Însan rabe ev sifat wî re hebe hakimiyet ya wî ye jî. Çima Allah hakimiyet ya wî heqê wî ye? Çünkü ew e ê ku em û ê wê dibin, zulm nake. Em ê ku berê xwe didine wextê zemanê me zor wextê tişkî me em bikevine Wextê qelbê me siqilmiş bibe, em berê xwe didine. Çima hakimiyetê Allah? Çunki ew erd û ezman çêkirtiye. Çima hakimiyetê Allah? Çunki ew heywana çêkirtiye. Nêr û mêj wa çêkirtiye. Me însana çêkirtiye. Zaroka dê me. Ew e ê got dê me va hemû tişta. Û ne tiştik weke wî ye. Û ew e ê got hemû tiştî his dike û hemû tiştî dibîne. Ê însanek tişkî wilo. Ev sifet karin wî însanî re bin. Mezê Şêx Şenqîtî vê ayetê de tefsîra wî de dibêje. Kîjan kafir û facir ê ku qanûna çi dike va sifat wî re hene? Kîjan kafir û facir va ev sifatê ku me vêga gotine wî re hene va qanûna çi dike? Ne kes wa. Dewam ev hemû tişt vêga çi ye? Allah dewam bêje. Şer'a lekum mined-dînî ma wassa bihi Nuhan wellezîne ewheyna îleyke ve ma wasseyna bihi Îbrahîme ve Mûsa ve Îsa En eqîmu dîne we la teteferrequ fîh. Ha ev nake me emir daye te tu jî vê nake bike. Pay vî dînî de here. Me vê nake emir daye Nuh. Me daye te ey Muhammed. Me daye Îbrahîm, Mûsa û Îsa. Hemû ka me nake gotiye va nake me emir daye wiha ev. Dewam çi dibêje? En eqîmu dîne wela teteferrequ fîh. Vî dînî îqame bikin, vî dînî mudafa bikin, sabît bikin, vî dînî serpiya bihêlin û nekevne tefrîqa de, nekevne parça de. Va qaynaqî xwe gelek nekin. Hemû wene cem kitaba Xwedê. Qayneke tenê nekevne fitnê de, xwe parçe nekin, ez ê vî çim, ez ê pay wî de çim, na fikrê min wilo ye, ama tu wilo dibêjî, na. Kitaba Xwedê. Kitaba Xwedê heq e, nekevne xwe parçe nekin wene cem kitaba Xwedê. Çunke ev hemû sifat cem Allah ne, ne çi deverke dîn. En son Allah çi dibêje? Allahu Ekber. Ha ev vêga aslinde cewab çi bûna hemû mukmîna ye. Kebura alel muşrikîne ma ted'uhum ileyh. Ma çiqasî, ma çiqasî giran tê ji bo nava muşrika ev tiştê ku tu dibakê wan. Ma çiqasî zor û giran, zora va muşrika diçe ev tiştê ku tu teblî dikê, ev tiştê ku tu behs dikê. Allahu Ekber. Ê ma ne wile îro. Wextê em ser hakimiyeta Allah behs dikin, însan dipeqin, difetisin. Çima zora wan diçe, nikane qebûl bikin. Hezar behane tênin. Ê ema wilo, ê wilo hîç teslîm nabe. Çima? Zor tê ji bona însanê muşrik. Çimkî ew muşrik in. Zor ji bona însanê muşrik tê va nake qebûl bike. Însanê mukmîn re ev nake zor nayên. Ema însanê muşrik re ev zor tên. Mêzenim. Dewam, Allah çi dibêje? Allah ew e, çima hakimiyetê Allah e? Heq dike hukum bide, çünkü Allah gayb zane. Sure Kehf de Allah wilo behs dibêje, Lehu gaybu semawati vel ard. Hemû gayb ê ard û ezmana de cem Allah e, cem Xwedê ye. Dewam Allah çi dibêje? Ebsir bihi ve esmi' ew e ê ku hemû tiştî dibîne û hemû tiştî his dike. Ne tiştik Hûn da hemû tiştî dibînin û hemû tiştî his dikin. Hûn çi bêjin, çi biştan hemûkî his dikin. Dewam. Ma lehum min dûni min ma lehum min dûni min welî we la yuşriku fî hukmihi eheda. Û dost ji Allah pê ve ji bo nawe nîne we la yuşriku fî hukmihi eheda. Û Allah şerîka hakimiyeta xwe de, hukma xwe de asla û asla qebûl nake. Allahu Ekber. Allah qebûl nake. Dewam Allah çi dibêje? Enî çima hukmê Allah? Allah dibêje peygamberê me wela ted'u me'allahi ilahen akhara. Wextê te dua bike ji Allah pê ve dua keskî re neke enî dua keskî nexwaze tek Allah bixwaze. La ilahe illa hu kullu şeyin halikun illa wecehehu. La işte Xweda ji Allah pê ve nîne hemû tişt ew ê helak bê. Hemû tişt ew ê xera bê û helak bê illa wecehehu. Tek ê ku bimênê rûyê Rabbê me ye. Wecehê Allah e. Ew ê mênê tamam. Lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Hukum, hakimiyet ya wî ye, heqê wî ye û ne hemû vegerine cem wî nake. Meyzenin Vêga însan çima hakimiyetê Allah? Çünkü yani Allah vê nake, Allah gayb zane. Allah hemû tiştî zane. Allah vê dinya û azmanê çêkirtiye. Allah va însana çêkirtiye. Zaroka dêve, va heywana çêkirtiye. Şev û roj çêkirtiye. Heyv, tavik, stêrik bin emra wî de ne. Ew ê ku hemû tiştî dibîne, hemû tiştî his dike. Ew ê ku miftê xeybê pîre ne. Lehu meqalîdu semawati wel ard, miftê erd û ezmana wî Allahî re ne, wî re ne. Hemû tişt wî re ye. Em, em ê vegerine cem wî. Wextê hemû tişt helak bê, xera bê, ew ê kî mêne? Wecihê, ew ê wecihê Allah mêne. Tişkî namêne. Wextê derdê me hebe, Kî arî me dike? Allah. Wextê rizik ê got dê me kî ye? Rabbê me Allah e. Ê ev hemû tişta dike. Ê ma vê ceber hakîmiyet ne heqê wî bê. Ê got ne heqê wî bê heqê kî ye? Hakîmiyet ê got hukum bidê, qanûna çêke, bêjî me însan e, çi rast e, çi çep e, çi heram e, çi helal e, heqê Allah e. Tek Allah karê vê nake bêje. Tek Allah. Mezin Allah Kur'an de dibêje Qul eraeytum ma enzelallahu lekum min rizqin Meyzin ma û nabînin Allah çilo ji azmana rizqê we nazîl dike. Fecealtum minhu haramen û helalen Qul Allahu ezine lekum em alallahi tefterun Dibêje ma û nabîn azmana ma em rizqê we nazîl dikin. Peyre însan tên dibêjine tiştê ku helal heram, tiştê helal heram dikin. Bêje wa ma Allah îzin daye we hûn ve qanûna çêkin. Yen hûn îftira tavêjine Allah. Yani Allah vir dibêje. Yani subhanallah Allah hemû kî cewab daye. Dibêje qul Allahu ezne lekum em alallahi tefterun. Allah îzin daye we hûn vêga va qanûna çêkin. Tiştê ku Allah helal kirtiye hûn tên rabin dibêjin ev nake heram e. Allah îzin daye we hûn kî ne? Yani tu kî tu vê nakî wilo dibêje. Yen hûn îftira tavêjine Allah. Meyzinin be wilo hukum tek ya Allah e. Wextê însan Çaxê zemanê Peygamberê me aleyhissalatu vesselam wextê ew muşrik wextê mesela diketin nava muşkilê de îxtilafkê de ew kahîn ew serrafê wa hebûn arrafê wa hebûn ew sêhrbasê wa hebûn mesela wextê hinek zarokate dikuşt diçûne cem wa sêhrbasa digotine em çi bikin hukum ji wa dixwestin rokê têne cem peygamber dibêjine peygamberê me jî aleyhissalatu vesselam were Wan me çine cem wa peygamberê me ayetê dibêje efe gayrallahi ebtexî hekemen Ve huwellezî enzele îleykumul kitabe mufassalen Hûn dibakine min ez hakîm kî dî, hukum kî dî ji ya Allah pê ve qebûl bikim. Hûn tên dibakine min tişkî wilo ez qebûl bikim. Piştî ku Allah vê kitabê vekirtî, yanî hemû tişt açiq nazîr kirtiye, hûn dibakine min ez hakîm kî dî, qanûne dî qebûl bikim. Yanî hûn çiqasî me cahîl in. En son Çima hakimiyetê Allaha mezin hiç bibî nekin, we temmet kelimetu rabbike sidqan we adlen. Çimkî Rabbê te hukma wî qanûnê wî edalet in û rast in. Însan wextê qanûna bidê, wellahî billahî qanûnê wî hiç ne edalet in. Qanûnê hukmê ku însan bidin ne edalet, nikare edalet be. Mezinin însan acîz, zeîf, nuqsanê wî hene. Cahil a, hemû tiştî nizanê. Yanî însan çiyekî weke me got bên e pê dikevê. Însan dimirê. Însan wextê çê bê zarok a ne tişteke xwîn e piçik. Ew însan wextê qanûnkê bidê ew nikare edalet dibê. Însan belkî qanûnkê çêke bêje mesela ez dixwazime vê zumrê ji bo na vê zumrê mesela. Qanûna derxin ê ku mesa alî vê grûpê bike firqa dî zulm dike. Ev qanûn îsa çimkî ew xeybê nizanin, hemû tiştî nabînin, hemû tiştî his nakin. Bewlo însan nehate dinyayê qanûna bike. Kengî însan rabe qanûna bide ê meyzin îro dinyayê. Îro berî vêga 90 sala Mustafa Kemal laneta Xwedê serê bê hat şerîata Allah xilafetê rakir ê pere ê mezin demokrasiya wan. Ê îro qanûnê Xwedê qanûnê însan e dinyayê de ne. Ê dinya îro xweş e. Dinya îro edaletî ne ji bona Xwedê ez we dipirsim. Dinya îro edalet e. Amerîka dibêje demokrasî. 300 400 sala ji bona vê demokrasiyê harb kirtina vî însan. Ev mesela ev Ewropa dibêjine îro demokrasî îşte em çend sed sala ji bona hetan vê nake. Ha ev edalet hurriyet e me harb kirtiye. Ey temam îro demo Amerîka dibêje demokrasî. Çend hezar însan kuştine ev Amerîka. Milyon însan kuştine. Çend pîreka tecavuz kirine. Çend zarok vêga nêza dimirin. Ev e demokrasî. Tirkî demokrasî ya. Ne no. Çiqa însan têne zulm kirtin. Heqê wan ne zulm dikin. Almanya, Ewropa hemû demokrasî ye. Werin meyzin demokrasiya wan. Werin. Ev e edalet. Ev e edalet wextê însan ser cada dimirin, nêza dimirin. Ev e edaleta wan însan e. Meyzin wextê însan rabe qanûna bike ha ev nake dibe. Harb, mirin, tecavuz, însan nêza dimirin, zulum, hemû tiştê holê. Ema kengî Rabbê me qanûna bidê tişkî û rûnemê ez ê mîsal kirim. Hem Allah Quran de dibêje Ela ya'lemu men xelaq ve huve latiful xebîr. Allah ew Allah Rabbê we ew e ê ku we çi kirtiye. Ew e ê ku latîf û xebîr e hemû tiştî zanê. Wî ku demiş bin ew e ê ku hemû tiştî zanê. Hemû tiştî ew zanê. Ew ê ku me çi kirtiye. Ê çilo em Rabbê xwe guvemiş nebin em îro pey însana de herin. Mêz ez ê vir di mîsala dima vêga te fem bikin pere me derza xwe înşallah xilas bikin. Qanûnê Xwedê û qanûnê însana. Qanûnê însana çiqasî kêmayî tê de heye û qanûnê Xwedê çiqasî kamîl, temam in, mêzin in. Vêga mes dewleta Îslamê hebe û dewleta Îslamê rabe. Vêga bêje mesela ji bo name bişuxla, ji bo na Îslamê hîzmet bikim. Ew dewleta Îslamê wextê ji bona wê Îslamê hîzmet bike, dewleta Îslamê sê tişta didê te. Heqê te ye, peygamberê me dibêje em me hîç behîs nedîtiye, wextê me însanek ji bona xwe şixulandiye, ji bona dînê Îslamê şixulandiye, me va sê tişta hîç behîs nediye em nedine wa. Yanî me wa da, me va daye wa însana. Çi ye? Yek, xanî, yanî xanî ku, ku bimêne. Ya duwa çi ye? Hasb, îro yek kare bêje erebe. Sisê pîrek jin. Tamam. Ew dewlet İslam, dewleta İslamê, mê qanûnê Xwedê, ev qanûnê Xwedê niha. Wextê însan bixwaz dînê İslam de bişuxulê, ev her sê tişt ji bo navî yanî dewleta İslamê va nake hed ke. Xanîkê dê wî, hasb erebekê dê wî û daweta wî hazir dike, pîreke wî dibîne, wî dizewicêne. Tamam, va nake. Peyra wextê dişuxulê çi dikin? Dewleta Îslamê tê peyra her heftî, her rûyên her meh meaşê sabît dî wî, meaş dî wî. Meaşê ser edaletê ema. Tamam. Mes ew pere têrî wî nekird, peyra çi dike? Peyra dewleta Îslamê tê dibêje însanî zengîn hene. Ey însanî zengîn, vêga çend trîlyonê te hene, tu xwediyê şîrketê, patronê, mecbûr tu zekat bidê, bide wî yê feqîr. Mesela ew jî çênebûye, têrî te nekird, ê peyra çi dibe? Peyra Allah tê, dîsa dewleta Îslamê tê, Însanê mukmîn, musmana teşwîk dike musman arî hev bikin. Çi dibêje? Dibêje ey musman rabe sedeqa bide. Însan arî musmankê bide ew hedîs hene. Roja qiyamete wê Xwedê arî wî jî ke ev hemû tişt hene. Yanî dewleta Îslamê tê musmana teşwîk dike arî musmanê bikin. Ew jî çênebû perî û têrî wî nekir dîsa rizqî û têrî wî nekir peyre çi dikin? Dînê Îslamê borc, deyn, Qebûl kirtiya. Însan karî here cem însankî, musmankî û deyn bike û Allah faiz heram kirtiya. Mêzin, Allah faiz heram kirtiya. Însan iskama me cem te deyn rajbê bê faiz. Ez nika me ser wî deynî pera qizinç bikim, tamam? Çünkü ev zulma faiz a. Mesela ez wa pera nika me bidime te. Çaxê wî hat, ez nema karim bidime te, min re hîç nema, pere dewleta Îslamê çi dikin? Veqif hene. Veqif hene yek diçe cem wan weqifan û dibêje mesela ji bona Xwedê ez ketime zem dirûmka zor de deynê me hene, hûn karine vî deynê min bidin ji bona Xwedê. Ew weqif pere tê deynê te didê. Ew jî çênebû mesela, tamam ew jî çênebû. Payre tê dibêje emîr sahib. Sahibê we ê emir. Emirê we kî ne? Hene cem wana ki bêjne wa. Ew ê borcê we, ew ê deynê we, ew ê malê we, ew ê asê kin, ew ê vê meselê hel kin. Ev dewleta Îslamê ye. Dewleta kafira îro çi ye? Mêzin qanûnê subhanallah qanûnê Îslam mêzin û qanûnê va kafira mêzin e. Îro ev taxûtê însan ber televizyonê dirûnê dîzî û filmê ku çêdikin yek ber wa dirûnê. Însan wextê ber wa dîziya filma dirûnê însan piştî wa dîziya wa filma mêzan diye dibêje yawo ma çiqasî nîmetê xweş vê dinyayê hene yawo tişkî wilo hîç min nedîtiye însan va vîllaya de va xaniyê xweş de ne behr erebê wa cilê wa ev dewletê taxûtê şanî wa dike eme nadê wa şanî wî dike eme nadê wa. Ê pişt re ê belkî tu neçûye tu mektebe xwendiye ama tu neçûye unîversîte tu nexwendiye ê pere çi îşkî dibîne îşkî îşte wilo eskerî ücret didine te meaşê kêm didine te meaşê kêm belkî milyarek û nîv didine te milyarek û 700 800 didine te nelo vêga mesele Tirkî milyarek û nîv didine te eskerî ücret 2 milyar jî be ê pere wê nakê didine te tu her roj 10 saeta 11 saeta dişixulê Ê xanî nedane te. Ê tu ketî kirê de perê te niye tu xanî bikirê heqê kirê tu dê, heqê avê tu dê, heqê duxal gazê tu dê, heqê ceyranê tu dê, heqê erebê tu dê, heqê mazotê tu dê. Tu zaroka xwe dişênî mektebê heqê wê dê dê. Ê tu çê qawifê tu pera bidê. Ê dê ji wa du milyara dê çikê? Xanî jî nedane te, ne tişik dane te. Ê dê wa du milyara milyarek û nîv dê çi dê û çi nadê. Ê pay re çi dibêjin? Dibêjin meyzenin temam hûn dixwazine va nakê wan ne banqê em ê borç newa em ê kredî kart newa. Wilo dibêjin. Ê piştre însan diçin dirajine borç deyn pê kredî kart ê faîz tê serê. Pê wê para heyat ke xwe çêdikin qert kî dikişênê faîz tê. Qert kî dî tênê per wê deynê asê dikê bûne deyn ke dî. Pere di qerte dikişênê çimkî dixwaze erebeke jî bikirê. Banka jî dibêje were zê dime te, te re nebê xem nake zê dime te. Çimkî dixwaze te bixê bin deyna pere ew ê zaten dibêje wer min qert kî dine te. Dixwaze erebekê. Ê te erebe anî jî dixwaze xanîkî xweş xanîk jî ê dixwaze xanîkî ji bûna yazdik jî wextê germ jî bê dixwaze devekê ê qertkî dî kişand ê bûna heft qert ê payra tu nikarî wa pera bidê perê te nîn tu nikarî bidê ê payra çi din payra tên dewlet tê banka tê ew hemû malê te ê ku daye te dîsa te distênê ê payra tu jî tê xwe întihar dike pîreka te zaten malê hep wa dî ziyad mêzênê dibêje te ê ka gek em vê nake bikirin gek em mobilyayê nû bikirin ev qoltixê nû derketine ê serê te dibê tu jî çê qertkî dî dikişînin Ê pere en sot nikarê wa pera bidê, tu çi dikê? Banqa tê wa hemû malê ku daye te dîsa te distênê û însan xwe întihar dikin xwe dikujin. Peyra ev kafir ev taxûtê dibêjine ev însan çima xorqasî dikujin? Çima mesela vê vê memleketê de va deh son deh sala însanê xwe întihar kirine wulqasî zehf bûne yanî zêde bûne. Çima wilo bûye? Yanî Xwedê belaya we bidê we. Hûn hûn şanî însana dikin, hûn têne ber çavê wa însana, ew însan ê pere wa nakê dixwazê, wa nakê dixwazê, ê pere wextê hûn kredî dikişinê faîz jî tê serê heram jî dike, ê pere hemû wî distênin, mala wî dişewitênin, hemû ardê wî jî wî distên, çi hebû çû? Ê zilam ew xwe întihar ke. Sebeb çi ye? Hûn dipirsin sebeb çi ye? Dewletê dixwaze sebeb, ê sebeb hûn in. Ê sebeb hûn in ey kafir ey taxût. Hûn in sebeb. Hûn qencîtiya însan e dixwazin. Mêz ev qanûnê însan e. Qanûnê Xwedê me vêga got çi nelo? Wextê Allah hukum bidê hûn e, wextê însan beşer hukum bidê ha ev hûn e. We fam kir? Însan nikare hukum bidê. Însan nikare qanûna çêke. Însan kengî hukum bidê, qanûna bidê pay nefsa xwe de çi, pay şehweta xwe de çi. Însan nikare edaletê hukum bidê. Îşte ev tê holê. Dinya îro 200 însan ê zengîn vê dinya îro hemû bin destê wa de. Ev e îro. Mîsal ke dîz dime we, de hûn tam fam bikin, înşallah em ê derza xwe pere xilas kin. Berê vêga zaten mesela zaf Tirkî vêga ev tecavuz vaqiya hene. Vêga belkî hê gelektir bûne û yanî em zanin yanî zaten ça ev zemanê ku were pêşiya me ew ê ev tecavuz ev zaroka tecavuz kirin pîreka ew ê hê gelektir be ew ê hê zaftir be zêdetir be. Çima? Çunki ahlaqê va însana xerab bûye. Çima wilo dibe? Mêzin îslam tecavuz heram dike. Îslam dibêje zina heram e. Me îslam çilo tê? Hukmê Allah qanûnê Allah mêzin. Îslam tê dibêje Dê bavê keçikê zewcandin sivik bikin. Zaf mehîr, zaf tişta nexwazin sivik bikin. Zewcandinê. Wextê hûn. Wextê hûn ji ahlaqê hineka dînê kurikî razî bin keça xwe bidinê. Me hakimê hukuma Îslamê dibêje kurik vê dibêje dê bavê keçik. Dibêje kurik çi dibêje kurik ey kurik. Wextê te herê derve bigerê wilo hemû devara nemêze pê çavê xwe. Çavê xwe dax xwarê wa pîreka nemêzine. Wextê qeweta te nega tu bizewicê dibêje rojî bigire. Me ahlaq yanî Îslam dibêje me rojî bigirin heta Allah nasîb bike ji bona we. Rûyê xwe bidine xwarê û rojî bigirin. Çi dibêje pîrekê Îslam hakimiyeta Allah qanûnê Allah bêje pîrekê ey pîrek wilqasî neçe derve negere. Wilo şekalê bilind xwe neke dengê warê parfûma derve xwe neke dengê xwe wilqasî ra neke bêje pîrekê. Nelo. Vênakê dibêje pîrekê. Îslam tê dibêje zewcandin sivik bikin. Wûl qasî mal milk nexwazin, zor nekin. Mez ev Îslam e dîsa. We fam kir? Çi qasî edalet e. Naxwaze însan xerab be, naxwaze namûsa însan xerab be, naxwaze xerabî dinya çêbe, dibêje dê bavê keçikê zi keça xwe bidin, wextê hûn pê ehlaq û îmana hineka razî bûn. Keçik ber dîqat bike, ber îfeta xwe Qurmîş bike, ber û qasî dengê xwe raneke, parfûma xwe nake, yanî û bêje zilam hûn çikê xwe çavê xwe daxin, pîreka nemeyzînin, wextê hûn zor werine rojî bigirin. Temam dewletê dîsa kafir û taxûta mezin. Ev taxûta mezin însan beşer çi qanûna dê. Mezin. Beşer beşer tê însan tê vêga dibêje Însan ne tecavuz kirin nêgav pîrek. Dibêje pîrekê ey pîrek tu çi qasî xwe vekê tu wil qasî uzgurî tu wil qasî hurî wil qasî uzgurî. Çi qasî pîrek xwe vekê tu wil qasî uzgurî. Dibêje zilam ey zilam mecbûr tu cilê wilo wilo xwe kê de pîrek te mêzinin. Her ro parfûm kedî der nû derkevê dibêje wextê hûn vê parfûmê qulamîş bikin hûn ê serê va zilama hûn ê tam hûn ê xera kin ew ê hemû zilam pay we de in. Hûn televizyonê vedikin pêrekê tazî werin. Afîş derve hene. Wextê hûn diçe skaka hemû pîrek serê ne. Hûn diçine ku reklamê, televizyonê, înternetê pîrek têre hene. Hûn dibêjine pîreka xwe vekin. Hûn çiqasî xwe vekin ev nakê hur e. Yani ev nakê ozgur e. Hûn dîzî û filîma çêdikin, wa dîzî wa filîma kîjan dîzî her dîzî filîmkê de Kurikik û pîrekik yan zilamik û pîrekik pevre ne. Yani nikah niye yani pevre ne. Ya mesela zilamê wê heye ew pîrek dişê pê zilamkî dî rewlo. Dîzî film. Ev dixin ahlaqê insan de. Va nakê wa dielmîne va nakê. Tamam. Peyre wextê insanek vêga herê pîrekê tecavuz bike. Tecavuz bike. E tabi pîrek belkî mexdûr be rast e. Zilam zaten sûc kirdiye ew jî rast e. E ama sûc cem kî ye? Sûc cem vî kafirî ye. E piştî dibêjî parfûma xwe ka. Cilê wilo xwe ka. E tu reklama hemû ka wê pîrekê bixî nav de. Tu pîrekê tazî te herê kûdê bixî nav de. E însan tabi wê rokê wilo kin. E peyre ew zilam dikeve hepsê de. Ew zilam dikeve hepsê. Sê cara xwarina wî didinê de ku bikeve hepske ne wilqasî zor heps çeşîdê wê ne karê ku meaşê wî hebe perê wî cem karê her heftî xwe re xwarinê ji derve bênê ciraxa xwe hemû tiştê xwe derve bênê ê piştî sê sala çar sala ew ê ef jî derkevê. Ew ê ef derkeve, ew ê efû kin, ew ê zilam piştî çar sala dîsa derkeve. Ew ê dîsa tecavûz ke. Ew ê dîsa keve nava namûsa pîreka wê xira ke. Me dewleta Îslamê ne wila. Dewleta Îslamê tê va hemû tişta dike. Dibêje zilam pîrek dîqat bikin. Keçê xwe bidin. Dibêje pîrekê wilo nekin, dengê xwe ra nekin, xwe dîqat kin, xwe asê kin, wilo de yek laşê we nebîne, hemû xwe çîkê xwe kin, hîcab xwe kin. Bêje zilam rûyê xwe daxin, çavê xwe daxin, rojî bigirin û dewleta Îslamê tê ku dê reklam hebe, kî û ku dê pîrekê vekirtî hebin hemû ka asê dike, yasax dike, peyre însanê ku were tecavûz bike, peyre Îslam tê dibêje fitreta vî însanê xerabe ye, ev însan em ê wî ceza didinê peyre wî dikujin. Tamam. Ama piştî ev hemû tişt dewleta kafira çi hiç newle. Dîsa şanê însana dikin zaten ev Yeşilçam û nas kin belkî ev Yeşilçam filmê we zaten ew ev sistem bû ê ku şanî va însaneke çilo tecavuz kin. Yeşilçam ew filmê we de açık şanê însana dikin çilo pîrek wextê razê karê bikeve namûsa wê wê tecavuz bike. Ev sisteme ê ku va însana eleman diye tecavuzê û pere tê wa dixê hepsê de piştî sê sala we nake derdixê zamin dise tecavuz ke. Mêzin. İşte însan ancak heta vir karê qanûna bide. Însan qanûnê ku bide heta vir in. Gelek din nikarê bide. Çima? Çunki ew însan e. Mewlo însan wilo zehf mîsalê wilo hene. Ev her du înşallah bes in ekarê û dewam bike zehf mîsal hene. Wextê însan qanûn bidê çi xerabî tê holê, wextê Rabbê Alemîn qanûna bidê çiqa edaletlî ye. Mewlo me vêga behs kir çi hakîmiyet ya Allah e. Heqê ku qanûna bidê, ê ku hukum bidê tek ê Allah e, kes heq nake, vê nake. Însan kengî rabê qanûna bidê şîrk dike, însan kengî pey qanûnê dî diherê, însanê dî tabî bike, partî bê, kî bi parlamento bê, kî bê tabî bê, raha xwe bide ew însan şîrk dike, muşrîk e, bê şiphe, çimkî Allah xise fitreta însan de û wextê însan rastî bixwazin edaletê ji bona hemû însana hukm hakimiyeta Allah Edalet e ji bona hemû însana. Çilo ew dinya û ezmana çi girtiye, xeyb zane, însana zane, hemû tiştî zane, tek Allah heq dike vê dinya û ezman, çimkî ev dinyaya wî ye, ew heq dike qanûna bide û ne kesî dî înşallah. Sorê we hene? Temam inşallah xwe me îro xilas kin. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin.